Belê temaşevanê hêja vê babetê me gotûbêj bikine li gel cîgerê berê yê Serokê akp ji Amedê Birêz Aydin Altaç mîvanê min e diriya telefonê de. Birêz Aydin tu bi xêr hatî vê bultenê îro xutbeya înî li Bakurê Kurdistanê bi zimanê Kurdî qedexe ye. Ma Xwedê ji zimanê Kurdî aciz e, zimanê Kurdî li ba Xwedê memnû e, yasax e? Roja we bi xêr. Belê birêz Aydin, eger ku pirsa min te bihîstibe min dixwest ew pirs te bikira gelo çima zimanê kurdî li Bakurî Kurdistanê li mizgeftan li xutbeya înî qedexe ye, yasax e? Gelo gunehê vî zimanî çi ye? Xwedê ji zimanê kurdî hez nake da ku di mizgeftan de were hildan. Roja we bi xêr, roja we bi xêr. Ez ji Amedê, ji Diyarbekir selam hurmet dibêjim. Bi rastî li Başûrê Kurdistanê jî, li Diyarbekirê jî, li Tirkiyê jî li ser zimana qedexekirin tune. Ez wî bêjim. Îro li li Tirkiyê li hemû mektebê Tirkiyê û zanîngehê Tirkiyê li ser zimanê Kurdî em bêjin ji bona neyê jibîrkirin, Ji bona em bêjin were were hînkirinê di vê dema vê 4-5 salê de gavê pir mezin hatine avêtinê û ji bona wî jî em bêjin ku îro em li Tirkiyê bêjin li ser zimanê Kurdî qedexe heye ev ya tişkê rast nîne ez wî bêjim. Îro em li Diyarbekir jî, em li Şirnexê jî, em li Heqeriyê jî, li Mêrdînê jî Li her nava dewletê de em Baş e birêz Aydin hinkî deng zeîf e dixwazim tişkî dengê xwe hildiyê ji kerema te bê li aliyekî din ê di warê meydanî de jî gelek operasyonên leşgerî hatine lidarxistin li Licê, li ya Amedê her wisa li deverên din wek Henê û Kerazê ve 13 gund hatine qedexekirin û li wê derê şer hatiye destpêkirin gelo ev operasyon li hemberî qedexekirina zimanê kurdî wê çi be name çi ye ji vê yekê? Ez ya bêjim me li qarşiyê zimanê kurdî Operasyon tune ne, ez wî dibêjim. Yanî îro operasyonên ku li herêma me hene li qarşî hêzê pkk em bêjin ji bona em bêjin eylema nekin, em bêjin em bêjin li vê derê kuştin çê nebe operasyonê wisa nin. Îro li ser zimanê kurdî û em bêjin ser kurda qedexekirin polîtîkaya dewletê nemaye. Ez wî dibêjim. Belê. Ev ya ê tiştê ku tê ziman ji viya 10 15 sal berê, 20 sal berê, 50 sal berê em bêjin ser zimanê kurdî jî, li ser kurda jî, hebûna kurda jî, kultura kurda jî, ekonomiya kurda jî Baş e. Qedexekî pir mezin hebû. Îro, îro polîtîkaya Tirkiyê Polîtîkaya Tirkiyeyê li nav Tirkiyeyê kîjan gel dibe bira bibe, kîjan hêz dibe bira bibe li ser demokrasiyê, li ser mafên mirovan heqê xwe bîne ziman û bê kuştin, bê bê xwînrijandin ev mesele hel bibin. Polîtîkaya me ya Tirkiyeyê îro ev e. Belê gelek spasiya te dikim li min biborîne birêz Aydin dem bi me re teng dibe cîgerê berê yê serokê akp li Amedê birêz Aydin Altac gelek spas.